Tora ziman û çanda Kurdî ji bo ku zimanê Kurdî li Tirkiye bibe zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê, kampanya berhevkirina îmza dabû destpêkirin û di vê çerçovê de îro xwastin ku li Wanê şahiyekê li dar bixe. Li Hêzên Ewlekariyê ji ber destûrnedayîna walîtiya Wanê nehîştin ku kesek li cihê şahiyê li Parka Musa Enter berhev bibin. Koma ku li avahiya rêxistina Partiya Demokratîkan Gelan ya HDP berhev bûyî jî ji aliyên Hêzên Ewlekariyê ve hatin astenkirin û demekê nehîştin ew derkevin kolanan. Tevî hemî astangiyan xwepêşandanan li ber avahiya HDP daxuyanî dan ragihandinê. Wek hûn dibînin saetekî em têkoşîn didin ku em biçin Parka AP Musa. Şu xeberî her tiştî belê Kurdî li ber çavan qedexeya jî, di zihniyetan de jî qedexeya jî, lê ji AP Musa jî tirsin. Ji xeynî Kurdî ji AP Musa jî tirsin. Em û AP Musa li Parka Musa em hatine cem hev û menê li wir şahiyek li derbixa. Lê mixabin îzin nedan, dû li Cizrî jî îzin nedan. Sekreterê Tora Ziman û Çanda Kurdî Bawer Berşev got ku çi awayî bibe bila bibe ew dê ji bo berhevkirina îmzayan xebatên xwe berdewam bikin û wiha got. Hedefa me herekî milyonek 2 milyon îmzaya, hedefa vî platformê, hedefa Tora Ziman û hedefa van partiyan. û em bi van şahiyan em ê van îmzayan menê topkira lê em ê ji vir şunda berxwedana xwe berdewam bikin, em ê mehek şunda, panzera şunda, dime şunda dîsa van şahiyan li dar bixin. Berşev dibêje ku armanca wayan sereke ew e ku li dibistanan perwerdeya zimanê Kurdî bidin qebûlkirin. Kurdistanên Bakurî em ê herekî milyonek 2 milyon îmza kom bikin û piştî van îmza ku me kom kir em ê serî li Yekîtiya Ewropa, serî li Wezareta Perwerdeya Tirkiye, serî li Meclisa Tirkiye, em ê serî li her derê bidin bi raporên xwe û piştî wî ev dane di destê me de hebe heta em bikarbînin heya ku Kurd di dibistanan da bi zimanê xwe perwerde bînin. Ji ber ku asimilasyon bi zarokan dest pê dike. Heya em Kurd bi vî pişaftinê di dibistanan da tûne nekin, mixabin em ê nekaribin pêşiya vî asimilasyonê bikirin. Hevserokê Kongra Civakên Demokratîk KCD Bedran Öztürk got ku divê zimanê Kurdî were qebûlkirin û pizgirêkên Kurdan were çareserkirin. Tu ziman tune bikî, tu navsnameyê tune dikî, tu çandeyê tune dikî, tu dîrokê tune dikî. Armanca wan ev e, zanetî van dişa dikin, zanetî jî vana berdewam dikin. Li Tirkiye, hemû gelê Tirkiye, bawerî Tirkiye, em ê jiyaneke azad, zimanê xwe va, nasnama xwe va, baweriya xwe va, em ê vê jiyanê tevayî bidomînin, nedomînin. Pirsgirêk vir daye. Hej boy vê jî, rastî jî pirsgirêka gelê Kurd gere çareser bibe. Hêja bîrxistinê ku Tora Ziman û Çanda Kurdî di 21 Sibatê de ji bo zimanê Kurdî li Tirkiye bibe zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê kampanya berhevkirina îmza dabû destpêkirin. Ew armanc dikin ku nêzî 2 milyon îmza berhev bikin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.